Navê me Elî ye. Ez ji bajarê Şirnexê. Îdi got camêkê gote kevaniyê şîva me çi ye? Got şîva me ûr û rêvî ye. Got wele şîva me yê şîv xweş e. Ez ê bijim mela bila were bibe misafirê me. Ji bo ku em vê şîvê em û mela tey de bixwin. Îdi jinkê jî got kevaniyê got bira, got bira, got bêje mela bila were em ê tev de bixwin. Ê wî zemanî Elektrîk nîne, ceyran tune, lampe tune, çire hene. Çira jî bi qaziya xwe dişixulin. Îdi got bo çaxê şîvê mêrik gote mala got seyda got çi ye? Got em herî mala me şîvê. Got de bila em herî kerem kî. Got em got çûne mala çûne mala vî camêrî şîvê. Got îdi ke gote kevaniyê şîv çêbûye? Got şîv çêbûye. Got de şîva me bîne ez û seyda em ê tey de bixwin. Got rabû lalûkê belkî lalûk hûn nizanbî çi ye tebax e. Lalûk got tijî ûr û rêvî kir ji mala re û got ji zilamê xwe re wî tijî kir danî ber wa got de kerem kin bixwe. Vêca wextê got mala got mala ûr û rêviyê xwe dixwar û got zilamê malê jî got ûr û rêviyê xwe dixwar. Goyî di zilamê malê xwe xilas kir. Got, Seydoyê xwe xilas nekir. Got, Seydo tu çima tu naxwî? Ê got, Wela ev yeke destê min de, ez dikim nakim ez nikarim bixwim. Ê tarî ye jî. Welhasil gote kevaniyê got, got çima miyê xwe xwar û seydoyê xwe nexwar? Ê ev qey te ne hevdûra çêkiriye ku ji bo tevda bikeve. Got, Wela îdî kevaniyê got, wela dankê me ma, hinek ma ûr û rêvî jî xilas bû. Got goreyek li wê derê bû. Got min raşte gorê geha me û danik me xiste gorê do, got me jo xiste nava ûrû rêviya do, got xwedê ew e behra mela ketî. Ey di got mela jî re min kişkişand kişkişand got mehlî me gore ye xwe ji hev bernade. Got erê. Got vêjî got mela jî got qey nesîbê me ev e xwedê raste gore behra min ketiye. Saet xweş.